Eve gundê Ravînayê yê ser bi nehya Kanîmasê ve. Lê li gor gotina welatiyên vî gundî werzê sir û sermayê kartêkirin li ser jiyana me kiriye û dibêjin, Daxwazê ji hikûmetê dikin ku bi lez bo me sotemenî dabîn bikin. Ji ber ku navçeya me navçeyeke çiyayî ye, kes bi bermîlekê gazê naqetînît. Em memnûnê te ne hekên hatîn pisyara hal û ehwalê te feqîra bikin. Em xelkê gundayî ne û befra zor e û zivistana nav berwariya ne û ya dayê herekî bermîleka gazê. Xelkî nesaxê te yin, xelkî telebê te yin. Pê naqetîtin. Û dara jî memnû e bibirin. Vê ca po em nizanî dê çi keyin, hema diqetîtin. Me ew daxwaziya hey ji hikûmeta herêmê gozê bidene feqîr û jira gozê biden gundo biden bajêr û mayê bajêr rihinştî me. Mayê wan jî bermîlekê naqetît. Û hîn bînin meteqê ku geleka befirî ne gele befir têtin. Bermîleka gozê ya da her hawwelatiyekê xudan bîtaqe. Bîtaqa erzakî. Ev biçûke jî hemî ew in biçûk in çine medresê saet heştî spêdê. Heft û nîvê heştê ji xew radibin. Agir bi zehmet e, dar û dî bi zehmet e. Dar birîn memnû e, qedexe ye ji ber jîngehê. Em jî darî dil nayên bibirîn û menteqa me jî geleka befrîn e. Me û Dihokê wek yek hesêb bikin, me û Zaxo wek yek hesêb bikin. Endamekî Lêjna Sotemenî li Encûmenê Parêzgeha Dihokê diyar dike, Ew rêja li ber destê me, me li ser hawlatiyên wê navçeyê belav kir û di niha de şiyanê dabînkirina sotemenî kêm bûyne. Her gava sotemenî hat, bi lez dê li ser hawlatiyan belav kîn. Lê qonaxa duê ya sotemeniyê ya ku bête dabeşkirin bî bi zehmet li ser wan navçeyan bête belavkirin yê ku pilêteka gazê wergirtî. Gelek spas diyar ew rêje heye ya ku li sinorê parêzgeha Duhokê heye li ser deverên çiyayî berî niha hatiye dabeşkirin. Herî ker serokxêzanekî bermîlekî gazê ser hatibû dabeşkirin. Beşekî zor ji hawlatiyan bêjin senterê parêzgeha Duhok û gelek qezayên dî mayînekî gaz nehatiye dabeşkirin ev rûke. Ji ber hindê jî ta ku senterê parêzgeha Duhok û deverên dî eger gaz hate dabînkirin ta li senterê parêzgeha Duhok ew deverên dî gaz nehête dabeşkirin. Bawera min bernameyê duyê yan qonaxa duyê li deverên çiyayî nayête dabeşkirin. Dihête zanîn her sal rêjeyeka zor a befirbarînê li vê deverê barît û qeyrana sotemeniyê jî dibîte kartêkirin li ser jiyana wan û daxwaz ji hikûmeta herêmê dikin bilez li çareyekê bigerin bo dabînkirina nefta spî.